Çê îro te ji xwe re bikin edû pirin li ber dengê navota cengê bi hezaran siwar min xwe bigîne xancara xwînê. Lûtkên te hîn nekin û kul û kildan ji çavê te dûr bin û deşta Sirûcê bera rojbûna te tê di nozdê tîrmehê de. Şoreşê çê dibe û tê re dibe serkêş. Wek tê zanîn hêz hêz xurtirîn xurtirîn hêz hêza ciwana ye û meztirîn armanc armanca yekîtiyê ye û pîroztirîn hest hest û da û doz doza azadiyê ye. Îro dema ku em dibînin hersî nirxên pir hêja li deverekê de kom bûne, tê wê wata ku çiqesî di hundirê me de hêviyek, umûdek tê vejînkirin. Ew hêviya ku di demekê de nêz wê ew xewn û xeyalên bav û kalê me bi yekîtiya yekîtiya yekrêziya kurdî, bi yekrêziya xaka Kurdistanê pêk bê. Gelek însiyatîf çêbûn, gelek hewldanên di derbarê yekrêziya mala kurdî de hatin lidarxistin. Lê mixabin li deverna de gelekî hatin sekinandin, pêş neçûn. Ji bo gelek sînorên ku hatine dayîn ji ber gelek hêzên li derveyî me, li derveyî xaka Kurdistanê, li derveyî ew dijminên ku heya ana komployê xwe, planê xwe li ser neyekrêziya miletê Kurd li hemû astê Kurdistanê, di her çar perçeyê Kurdistanê de. Ji ber ku tu zarokekî miletekî wisa ye ku ji 40 salî zêdetir e ji bo hebûneke adil, çavkaniya êşên kişandine û sedemên felaketên bi serê wan de hatine nas bikin û dewlûdolabên dîrokê li serê wan gerandine, nikarîbûye demdirêj û domdar şer bike. Wekî ku tê zanîn di va demên dawî de û esas berdewamiya hinek hewldanên ku ji bo bo çareseriya pirsgirêka bi Kurd ji bo bingeha yekîtî avakirin gelek xebat ji Kurd ve hatin kirin, ji demê kevn de hatin kirin. A herî dawî însiyatîfa Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî bû. Li ser wê esasê hinek xebat hatin kirin. Partiyên me yên siyasî li vê derê beriya demekî kurt ne dirêj hinek gav avtin vê vê çarçoveyê de. Hinek musalahatên weteniyê behs dikirî hatin kirin. Wekî ciwan jî me xwest em bi vê boneyê de û li ser vê esasî û ji ber pêwîstiya ewqas zêde me xwest em vê xebatê bikin. Her beşek, her kesek yekîtî bi şêwazekî, bi meyzekirinekê lê dinêrê. Ev ya tu carî nakeve xizmeta yekîtî. Ev yekîtî ku em ê behsê dikine, wê demê gerek pîvaneke giştî, am hebe, em hemî li ser esasî wê pîvanê bimeşin. Naxwe filan kes an filan partî, filan rêxistin were pîvanekî yekîtî ji cem xwe de deynê. Rêxistina din were pîvanekê cudayî wek pîvana hinek hatî danîne deynê. Bi vî awayî dibe pirsgirêk kûrtir dibe û em nikarin bigihîjin encamekî. Ji bo vê yekê armanca me sereke di vê komxebatê de em esas wan pîvanên xwe ê xebata yekîtî, me lemihê wê wekî me destpêk gotî em vayê diyar bikin, li ser wê hinek nîqaş bikin. Encama ku ji vê komxebatê derkeve bi hemû rêxistin û partiyên vê derê ku niha beşdar bûne ku em vê rêyê ronî bikin û em zanibin em ê çi gava tê de bavêjin. Şaristaniya Heraba û Şahan jî derbasî alî Îcayê dibe û herî dawî bi rêka şaristaniya Xirîqê ya jî a wekî Yûnanê em pê. Ev tê çi wateyê? Sîstema ku şaş ji bo civakê ji bo gelan were danîn ew sîstem ji ber ku bingehê wê ne rast e, ji ber ku nikare wijdana civakî, pîvan, ehlaqê civakî nav xwe de îstîab bikî û li gora wê bimeşe. Bi rastî di Rojhilata Navîn de her tim qirêz heye, her tim pirsgirêk heye û çareserî jî tune. Çima? Ji ber di Rojhilata Navîn de navenda cîhanê, navenda şaristaniyê, navenda olê ye. Ji ber wê her tim dewletên kapîtalîzm, dewletên cîhanî naxwazin çareseriyê di vê herêmê de bikin. Zaten dozay doza Kurda ew qediyê Kurdî yê ê herî sereke di Rojhilata Navîn de. Piştî wê jî dema ku yek li ser vê xeta wan derkeve bazirganiyekê bike, tîcaretekê bike. Divê ku ew jî di bin xidmeta wî gelî de be. Dema ku di bin xidmeta wî gelî derket, di vir de wî kesê hanê hûnda dikin. Ser mustewa Kurdistanê tevî mesalihê van dewleta ve hatiye girêdan û em dinerin tim jî qediya kurdî wek kaxetekê tê stixdamkirin gor mesalihê van dewleta ve çi li Başûr, çi li Bakur, çi li. Ji ber vê yekê em dibêjin divê em zanibin ino Rejîmê mentiqê ê îqlîmî ê vir Tirk bi, Sûrî bi, Iraq bi heta bi wê dereca dawî nikare mafê Kurdan bide wan. Ew esas e niha wî belkî we dêrû jî nizanin we xwendî. Yê niha qasa şoreşê Kurdistanê çêbînin.